Rengê kaş û kendalên xwe ji hinava êşê nûşiye û qebqeba kewan di navbera têl û mayînan de nîşana hevcêwitiya axa her du aliya ye. Banê şikeftê bi hêlma dilê xwe sihêla ji zivistanên sar diparêze û di hemêza girasor de xewnên xwe dirêse. Guhdarên hêja, Silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Tûrê Dapîrê, ez ê derdora 40 kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Banê Şikeftê yê ku di sala 1940 de hatiye avakirin. Guhdarên hêja û delal, berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser wateya navê gund bikin. Di lêpirsîna me de û li gor rêspiyên gund ji me re dan xuyakirin ku wateya navê vî gundî ji pirbûna şikeftan li gund hatiye. Rûberê çandiniyê li gundê Banê Şikeftê 800 hektar in û her wesa beyarê Vale jî derdora 267 hektara ye û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bîqya û kizbera û genim dikin. Guhdarên hêja jimara avahiyên gundê Banê Şikeftê derdora 170 avayî ne û zêdetir 10 malbat ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û her wesa zêdetir 40 ta 50 ciwanên gund ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gundê Banê Şikeftê ji eşîra Xêrikan e. Sînorê gundê Banê Şikeftê ji aliyê rojhelat va Girasor e û ji aliyê rojava va Girkendal û Şirik e û ji aliyê başûr va Girgê Hêwil e û her wesa ji aliyê bakur va Girbalat e. Guhdarên hêja û ji aliyê xwendinê va dibistanek li gund heye û ji xeleka yekê û duwê pêk tê. Jimara xeleka yekê 205 zarok in û jimara xeleka duwê 216 şagirt li dibistana gund fêrî xwendinê dibin û her wesa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind sih xwendekarên zankoyê li gund hene û 10 xwendekarên zankoyê bi cudeya beşê xwe ve peyda dibin.